Ji xwe Yekitiya Werzîşê çarî pêncan 2023 hate avakirin bi konferasekî bi sedan ciwanên Bakur Rojhilatî Sûrî yan werzîşvanên Bakur Rojhilatî Sûrî tevlî vê konferasê bûn. Bi rêverberiyên ê Bakur Rojhilatî Sûrî ê xebatê ciwanan dikin, ê xebatê werzîşê dikin bi konferasekî bin sîwana Desteyê Ciwanan Werzîşê ya Herêma Bakur Rojhilatî Sûrî ev konferans hat darxistin li bajarê Reqa. Ser kîjan esasî Yekitiya Werzîşê hate avakirin ji xwe em vegerin destpêkê şoreşê ji bo yî bê naskirin. Destpêkê şoreşê 2012 de ji xwe Herêma Bakur Rojhilatî Sûrî yan Rojavayî Kurdistanê bi taybet berî şoreşê werzîş bi rengekî nada nada meşandin ji alî rejîmê dagirkeriya Be'es em bêjin. Hê ku siyaseta ser herêmên taybet herêmên Kurdan Rojavayî Kurdistanê dihate meşandin yanî çi lîstogeh nîn bûn cî lîstokê tek nîn bû cî lîstokê hevbeş ê ku ciwan xwe bi rêva bibin ê werzîşvan xwe pêş bixin bîtir Rojavayî Kurdistanê nîn bû ji ber vê desteyên ciwanan ser xebatî ciwanan û ser xebatî werzîşê kar û xebat dikir ser vî esasî ku çawa ciwanan birêxistin bike çawa werzîşvanê kantonê birêxistin bike.